Şehîdên tekoşînê bê mirinin. Ev e salekê nîv zêdetir e. Ji bina azadiya fîzîkî Rêber Apo çalakiyekê hatiye destpêkirin. Wargeh aliyê çalakiyê de hemû deran re dibe mînak. Belkî ev e salekê nîv e mirov dikare pir rehet bêje kî wargehê de hemû qad, hemû sazî, gel beşdarbûyîna xwe tev semtên xebatkarê xwe tevlî vî çalakiyê bûyîn. Belkî ev e 44 meh zêdetir bû serokatî re tu hevdîtin nebû. Fakat em sersala nû re 2025 re berê wî jî dîsa 23 cotmehê 28 cotmehê dîsa kanûnê me silavê rêbertî me bihîst alî tenduristiyê de alî moral de bi silavê xwe şandî. Tabii ki ev me re şanaziyeke herê serbilindî ye. Em ji ve qada tenduristî, em ji silava rêbertiyê xwe bi dilican hemiz dikin. Em jî wek wargeha Şehîd Rûstem Cûdî tevahî xebatkar em jî serokatiyê xwe em silav dikin. Ev pêvajoyekê daye destpêkirin keda serokatiya me ye, keda şervanên azadî ye. Şerên gelên şoreşgeriyê de vê pêvajoyê de cih girtin, ked dan, vê pêvajoyê hemiz kirin. Bi hişkî dijmin çû serokatî re hevdîtin da çêkirinê. 2025 tevahî hîviya me bi azadiya fîzîkî Rêber Apo ye. Em ji vê qada tenduristî vê pêvajoyê de erkekê dikeve ser milê me, em ê pêk bînin. Dîsa dora şonda salvegera komkujiya Parîs e. Jinên pêşeng Heval Sara, Heval Leyla, Heval Ronahî ev du care Parîs bêbextî kir ser hereketa jin. Em şermezar dikin. Em şehadeta hevalan jî bejna xwe ber wan tewînin. Bêje Rêber Apo, bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo.